Her sal به هزاران کستین میدیات ناوچه‌ای قدیمه لجین دیروکی دیگرن her واد için dikanan jxora dims bastık beni mewiş o gelek berhemin dijî yen xwezayî jî dikirin. O xwedî dikanan jî haziriyên xwe kirin û li benda müşteriyên xwe ne. Daha em li midyata rengîn in. Midyatê cê dimsê û cê beniya û cê bastîqê û cê petêxê midyatê ne. Dims, mewiş, benî, bastiq û gelek berhemên din. Berhemên ku bi tiriyê mezronê hatine çêkirin li ser dezgehan in. Li Midyada Mêrdînê dikandaran haziriyên zivistanê qedandin û li benda müşteriyan in. بنينه وحليله وباسيقه هم بتشوف خوازي هيا اي صالب كيما يا ما ديش هيا يعني Em midyatên midyata dîrokî ne. Niha jî dema mehsera bû. Xelas kir kirin bastêq. Wekû dizanin beniyê midyatê xweş in, bastêqayê xweş e, dimsa wê, dimsa toriya. Wekû dibîn xweş in ha yani vera ne şiqulê wilo pudînka Kurdiya xweş ve ha xwezayê. Midyadî dibêjin îsal şilî û baran kêm bû û berê mehsulan jî ne baş bû lê dîsa jî têra müşteriyan dikin. والله إيصال معلومة صالة كحبكي زوايج وجبر له حبكي يروني ما كامل لديسا جورا صالة ترى احتياجات ملط ما حاضر كرنا هم بني بين هم دمس بين هم مويج بين تشتي ورسل عالية ما هيا يعني محاذير إيصال جي حمود تشتي كريا. Şeniyên bajêr jî tên dikanan û ji xwe revan tiştan distîne. Ji benyaratê, mewîjaratê, bi navçebehîvaratê. حليلي ناز حليلي زافتخم الشكر جين مهاي اما ابناكي يتكلمش ناكي خدي هم جميع بنيا بين ومي حليلي بين باسيقي بين ومي گوشت بين هم شابه من دبناري خدي بخده پاییز تام وقتی وای وک وقتی تی چاوت به وقتی در مالا و مو در مالات گرینی و گوشت کری اورو سروپیا دکری ایرو وقتی بنیا و مویج و حلیلی و باسیقی جی Turistên ku tên bajêr him danostandinan dikin, him jî stranan dibêjin û govendê digirin. Müdüriyeta Daristan û Çandinê Kasêrtê perwerdeya kesaxtin û gübrekirnê da cotkarên fistixê, piştê perwerdeyê